Seyfedîn Teyar Qadir ji kesên ji komîta amadekariya Paymangeha Bilind ya Ragihandinê. Wekî her kes dizanê rol û girîngiya ragihandinê. Me jî xwest di Zanîngeha Kobanî de û li Kobanî em va beşî vekin ji ber girîngî û taybetmendiya ragihandinê. Wekî her kes dizanê ragihandin serdema halê hazir serdema ragihandinê ye. Girîngiya ke ragihandinê pir mezin heye li ser asta cîhanê. Me jî xwest li Kobanî, li Zanîngeha Kobanî em va beşî vekin, va peymangehê vekin ku em kanibin kesên pispor derbiçin, kesên hane di ragihandinê de em zanin zeîfbûnek heye, birçîbûnek heye di halî di warê ragihandinê de, kesê hane di ragihandinê de kar dikin. Me xwest em va peymangehê vekin, em kanibin şagirtên xwe hemîz bikin, xwendekarên xwe hemîz bikin, wana bi rengekî profesyonel, bi rengekî akademî berve ragihandina serdemê de bibin û wê peymangeh xwe xwendin tê de sê salan bê ye. Em hêvî dikin xwendekarên me, kesê di xwe de wa bawerî dibînin, xwe xwedî va erk dibînin, werin tevle va peymangehê bibin. Em bi hev re gavine dîrokî bavêjin, bi rastî gaveke dîrokî ye yanî. Li Zanîngeha Rojava heye berê çend salan hatirî vekirine, me dixwest li Kobanê jî were vekirin. Em bangî xwendekarên xwe dikin, şagirtên dikin, kesê hane jî hatî di xwe de va bawerî dibînin, werin tevlî bibin em bi hev re gavine dîrokî bavêjin.